رامي عبدالرحمن تێکیلداری دانوستاندنên hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta veguhêz de jî got divê bingeha wan li ser baweriyê bêkirin. Bi gotina wî vegera desthilata Beasê û dîktatoriya navendî li Sûriyê tune ye eger sîstema navendîbûnê hat qebûlkirin dê careke din desthilata Ahmed Şereh 5 salî dirêj bike. المفاوضات بين قوات سوريا الديمقراطية وحكومة أحمد الشرع أو الحكومة السورية الانتقالية Divê danûstandinên di navbera hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta veguhêz de li ser bingehê baweriyê bin. Em behsa danûstandina nakin ji bo Yekîtiya Sûriyê û Yekîtiya Biryara Sûriyê paşê em deriyên êrişên ragihandinê li ser hêzên Sûriya Demokratîk vekin. Li vir ez dibêjim vegera desthilata Beas û dîktatoriya navendî li Sûriyê tune ye. Eger em îro sîstema navendîbûnê qebûl dikin, tê wateya ku em desthilata El-Şerع ji bo 5 salên din qebûl dikin. Ji bo vê yekê divê danûstandin xizmeta demokratîk bûyînê li Sûriyê bike da ku civakek nenavendî ava bibe ku Yekîtiya Sûriyê biparêze. الديمقراطية في سوريا بصورة أو بأخرى من أجل بناء مجتمع لا مركزي هو الذي سيحمي وحدة الأراضي السورية.